Dem baş temaşevanên hêja li ser navê Çarpel Medyayê ez we teva silav dikim û em xêr hatin sersera serçava hatin. Bi vê heftiyê deh mêvanê min ezîz hene. Mêvanê min yek jê mamoste Tahsîn Sever û mêvanê min dinê jî rêzdar Baran Hemze ye. û ez bawerim we heriya jî di ekranê Çarpel Medyayê da we wan nasandibû we wan dîtibû. Beriya ku em dest bi mijara xwe bikin, ez dixwazim li ser rojek reş bi rastî di dîroka miletê Kurd da gelek rojê reş hene. Roja sêzdeyê Mijdarê, yanî rojek wek dohî, bi rastî rojek ew ji rojek reş bû. Rejima Sûriyê a wê demê yanî 1960 61 sal berê. Rejima Sûriyê rabû zarokên dibistanê Amûdê birin tevîkirin zikê sînemayekê di derdora 500 zarok da kirin zikê sînemayê û paşiya agir bi sînemayê ket. Derî jî li ser wan hatibû girtin. 283 zarokên me şehîd bûn, şehîd ketin. Meriv dikare bêje wek melayîketa esmana hat bûn melayîket û ber esmana da çûn. Ez dikarim wisa bêjim. Bûyê ew kî bikim. Bi rastî ev zilm û zordestiya dagirkeran hê jî berdewam e û hê jî qetleam bi serê me da tên. Ez wan rû reş dikim. Ez dikarim ya bêjim. Belê kes ji we li ser viya ku bixwaze hestên xwe bîne ziman kerem kin. An em ê derbasî mijarê xwe bifin. Yani keke ez du hemû kes dixwazim ez serê xwe bi ziman bînim. Yani sinema Amûdê li dîroka bi mirovatiyê de êşa herî giran e. Yani tu wehşekî jî nikaribe eqwasa zaroka di vê derê de şewatê bişewitîne wan qetil bikin. Dünyada mînakî gelek hene. Yani zema faşîzma Hitlerê de dikarîbû wan tişta hinek cûhiya de agirda şewitan de. İnsanê bêgûne, insanê zarokan dikarîbû ki parastina xwe bikirana rejima Baasî yên dagirkeran wan mixabin ew kirin. Qetil kirin. Ez bi rûmetî meşal pêşvan zatînim û lanet dikim wan. Gelek spas sağ kek Tahsîn tiştekî dibêjî? Yani divê warî de me re dikare bêje dijminê Kurdan di kiryarê xwe de bêsînorin. Yani ev zarok e, ev bi emre, ev nizamçiye ji bo wan tu pîvanekî tune rojekî reş e belê di dîroka Rojavayê Kurdistanê de gelek belê em dikarin îro bêjin em vî bûyerê vî karasata xirab em şermezar dikin lê berdewam e mixabin. Gelek spas. Belê temaşevanên hêja ka em ji hevalên rejiyê rica bikin bira sernivîsên vê heftê mijarên me çi ne bira bînin ser ekran.
بله مجارا می یکم حفظ الله کتوم کو گوتبو بجی شورشا شورشا ایلونه و بجی کردستان سدماوی اوله ویج کاروی دور خستن اکادمیسyen بول زانکویا فراته و پاشی ایجار وی گرتن وی کرن بنچاف چند رو بنچاف دما و پاشی وی بردان لبله خویابو کو لسر مدیا جواکی کرد دوی واردا gelek berteke şanda. Ev mesela nave Kurdistan'ı vek ku unji dizanin bi evke dest pêkir bi ev cîgirê serokê gruba parlamenterên İYİ Partiye Lütfî Türkkan got ev Partiya Azadiya Kurdistanê navê wê derbasbiye di rojnama resmî da ev Kurdistan Kurê ye çawa partîkî wayatê ava kirin li ser wî ket rojevê û dûra li Misircê jî kesekî bi navê Cemîl Taşkesen ji Meral Akşenerê re got evra Kurdistan e û hûn Kurdistanê înkar dikin û Kurda înkar dikin û nasnama Kurda înkar dikin û bi vî awayî di rojevê de ye wallahî meret vê qehê jî rojeva wî wê bidome di vî warî da ez dixwazim hestên we û dîtinên we bistînim kek tehsîn ema mişte dest pê bikin keremketê vê jî çi. Yani evar baş. Yani esasen ev akademisyen ki Kürt li zanîngeha Firatê dixebitî parvekirine ki çêkir ser şoreşa îlonê. A dudiya em bêjin afîşê bîranîna Seyid Rızayê Nemir heta qedexekirin ya da em bêjin îcraata Qayyûmê Amedê bürokratî îthal. Esasen ev kiryarana îcraatê dewletê ji rêzê ne. Ne tiştekî em bêjin sürprîzin û ama meret dikare bêje ew ke yani dewlet felsefa wî neguheriye, mejî wî neguheriye ama carna konjonktürel tevdîgere dema konjonktürel tevdîgere em bên têkiliyê û Yekîtiya Ewropa dema germ dibe. Divî meselê de daha bêdeng dibîne ama carna jî em bêjin têkiliyê wî wê dema sar dibe ya da konjonktür li Tirkiye saha siyasî wişa diguhere divî meselê de jî heman ew kaxeya berê em bên esas sekna dewletê a esasî nîşan didin. Diviya de to xerîbîkî tune esasen. Ev carna jî em bêjin di dadgehê wan de jî ev hatine ew kirine işte em bên Kurdistan di hineka da wek sûcekî hatiye dîtin, hineka da nehatiye dîtin. Ew jî tiştekî konjonktürel e. Ama meret dikare bêje giringiya ew ki giringiya akademisyenkî Kürt li zanîngeha Firatê ser şoreşa îlonê parvekirin ev tiştekî taybetmendiye rastî tiştekî nû ye. Yani em jî dizanin li Bakurê Kurdistanê û pir mînakê wisa tunun devlet şiya aciz biye. Çira aciz biye? Yek jî akademisyene di zanîngeha dewletê de dixebite. Mümkün e tesîra wî li ser şagirda hebe, li ser xwendewana daha zêde hebe û esas mesele divan hersî ev xala da jî mesele ev e dewlet naxwaze di Kurda da hafızakî wan çêbe. Yani hafıza wî çi ye? Hafıza wî dîroka wî ye. Şoreşa îlonê di dîroka Kurdistanê de xalekî giring e. Naxwaze va bêzanîn li Bakur însan viya bizanibin. Ji vîya aciz dibe. Naxwaze em bêjin bi rastî durustî em bêjin bîranîna em bêjin berxwedana Dêrsimê bêzanîn. Ama bi rastî durustî bêzanîn. Ji bo wî jî naxwaze di Kurda da hafızakî millî çêbe. Yani ji van bûyera aciz e tepkîkî li hemberî ve raya giştî da
heye li mexabın meret kare dîsa jî bêje ki esas halê me bi tevî viya jî bi tevî van tepkiya jî halê me ne tu hale. Yani em 100 sale bir tekoşînê didin, belkî 100 salî zêdetir em bir tekoşînê didin. Akasa vî milletî ket daye, emek daye, işte xwîn rijan diye, nizam çawa kiriye. Navêrê de 100 sal derbas biye. Potansiyelekî divî derbarê de potansiyelekî xurt jî heye rastî ama ev potansiyela li ser xettekî millî, ser em bêjin stratejîkî millî da pir nameşe. Ji bo viya jî dewlet daha rahat tevdiyare. Aslında eger Kurd diwarê siyasî li ser xetta xwe, ser dîroka xwe, ser çanda xwe, ser zimanê xwe eger dorpêş bibe û bimeşiya, bawer dikim îro ev münaqeşana li vî welatê çê nedibûn. Ne navê Kurdistanê qedexe dibû, ne afîşê Seyyid Rıza dihat qedexe kirin, ne jî o em bên kiryarê din dihatin kirin. Yani ev biçekî girêdayê tekoşîna milletê Kurdê jî biçek halê me nîşan dide. Ama bi tevî viya jî me re dikare bêje ki yani ev mesela akademisyenkî Kurd meselekî heqa taybet û girîng bû. Ji bo jî me re vî camedî pîroz bike. Belê, gelek spas. Belê kekbaran tê bêjî çi gelo kek tahsîn got halê me ne hale. Hema tu ji wirê dest pê bike û dewam bike tê çi bêjî. والله حالي منا حالة دستير بك استشكو مالك المشاوي تجبر بس هذا من دبي محلي مباشر بكن براسي جل باكري كردستان انها تيجشتنا ين ختم ملي البلية يعني ne tane ختم ملي يكي شكرات بيجي سوسياليست شكرات من سوسيال ديمقراطي شكرات بيجن كومونيست همو وكي مارجينال بولو باكري كردستان وخاطر كي هلا مثلا تجاري لما كي بزاف باكري كردستان اللي باكري كردستان ريكوبيك نبه تنظیم نبه نبا گلدن نبه نکار به برسی بکی به جپیواجو era devletin dargıtken daha değil rahatır hareket ken. İcari hareket ama şey giredaya ev yani. Giredaya opozisyona zava bakuri Kurdistan'ı yani. Zikarım bejim zava bakuri Kurdistan'ı tu demir av kasa kas ne bul bakuri Kurdistan'ı. Hamu paketi da. Yani yeki Kurdistan'ı dibinin yeki perşeke bir tekoşini dibine cübe bir sedem eşi ev kasbun gelekseydi dibe. Neha cüber ki bir akademisyenim ve Hafızullah Kayhazullah Şizede evne bir de ortada valan eçe yen tişteki her mühim evd ve var da kek tahsil destnişan ki akademisyen bu dizanın gehede cüber bir sedemi tişteki berz bu. Anji salih haşteda salih hateyda o nodida her demede gelek çarakanın Kürt duruşu Kurdistan'ı derketen peşberi dadgahı dagıkela olve derece parasına okuren. Leyen çeşitli mühim eve demek ki yeni zanigahı da veki akademisyen ki giredayı veki endam ki memur ki gen devlet heybete dikten gotiri bir zaman zedetir farklı o aslında gerekçe mezme linç diken. Yani cüber ve sedemi her işi servici şermezar dikim sekna vici hatta iroji gerek cidayı hürmete bizler müstakil haber devam diken li yem mühimtir ede li bakure Kurdistan tekçine ki bedavi heye tekçine bedavi seru ben buye li bakure Kurdistan çend partiye Parti Demokratik Kurdistan Parti Azadiye Kurdistan Parti Sosyalist Kurdistan ise PDK yeni Türkiye bunlardaki bu ifade ederken sekna wana li peşbere davetera veki fermi ciye şanaziye az yani takdir etme o şekilde neye le tenya بالناف ارتش نامشه تنیا افماش ارتش بريفاناتشه جان جانم صحبت که هناك کبال مراد بشه باشه وکیل کردستان زحمتی و قصاص بلند her zaman imkanı bugün ben gerçekten یک تشتكي mesela ne tevida eğer tu henek bedarane de peçi yapı
destkeftiyê yên millî bi destxistin ne mümkün e. Yani divê serê me bişkî em bên girtin, zîndan bibin, di işkence de derbas bibin ku bi hezara sed hezara însanê me divê prosesê de vê PVJ de derbas bûne. Ji ber vê sedemê divê bi zarayê Bakurê Kurdistanê bi rastî carek dilê li xwe vegere. Li xwe vegere ku da ku bêje ki em çi dikin em dikê derin çi rewşê darin. Yani Şah Parti her difekirin lê mixabin her yek li têlikî dane berjewendiyên kesayatî yên grûpî çi hîn berdewam e. Ez bi kutayê siz Kekbaran ez dixwazim pêkev navberê tiştekî ji biraderê xwe pirsim. Te got em li xwe vegerin. Vegerandina me biya min di mesela dîroka milletê Kurd bi rastî wexta meriv li nifşên nû dinêre, nifşên nû pir zêde dîroka milletê Kurd nizanin. Yani ev xeta serdest ku vêga vê li Kurdistanê xetekeye serdest e, em jêra divên entegrasyonê bi rastî tînin pêşiya gel. Ew xet ji tarîxa Kurdistanê dûr e, hema ji xwe tarîxê bi xwe dide dest pêkirin. Di wî warî da tê çi bêjî gelo? Keko tu dikarî dubare bikî min ew gotin tê dawê nebîstim. Mesela dîroka milletê me yani wexta ku ew em bêjin dîtina millî ku qelse li Bakur ew ez divêm dermanê wî dîrok e, dîroka me ye. Em îdeolojiya xwe bikin dîroka xwe. Min di wî awayî da min got ez dixwazim tu çend gotina bêjî. Ez bes hekan fêna rastî ji wisa yani mesela millî de dibe yek tiştekî ew ê me bibe, rêbazê me bibe. Yek girêdinê aka. Ale û erdîgariya Kurdistanê ye. Eger divê warê de em bi hevdûre hereket bikin, divê çarçevê de em bi hevdûre kar bikin, tu pirsgirêk li bema tune. Çünkü çi îdeolojî, çi oldarî, çi tiştekî dinê me bi hevdûre girê bidin tune ye. û tu tiştekî îdeolojî jî oldarî jî bikar be mesela millî mesela netewek Kurd da bikar be rolekê yên girîng bilîzî tune nemayê xilas bîyê. Yani Arap lê olê İslamê ji ber berjewendî milletê xwe bikarhanî, Türk bo xwe bikarhaniye, Fars ji bo xwe bikarhaniye. Yani hemû millet hemû devlet ji bo ku ew kirinin. Damezrandina hûn Osmaniye temaşa bikin, derketina wan li ser damezrandina devletê ye. Ya jî em tişekî jî li xwe vegerin. Yani dema şoreşa îlonê ji xwe mere temaşa bike, şoreşa îlonê ji nûva vejandina yên netewek Kurd li dilê de, li Kurdistanê de ye. Eger şoreşa îlonê nebana ji xwe îro dibeke van tişta tu tiştekî çêne dibû. Başûrê welatê me niha federalizm çêne dibû. Li Rojavayê Kurdistanê ew destkeftî me bi dest nedikete, Kurd û Kêmasî jî hebe. Lê mixabin hîn li Rojhilatê Kurdistanê û taybet jî li Bakurê Kurdistanê têkçûn bêdawî berdewam e. Dermanê jî yek tiştekî ye. Mesela milliye, mesela millî de bide hemû tiştê xwe aşkor bikin, wekî min gote ale Kurdistanê, yani erdîgariya Kurdistanê ye û neteweperestiyê Kurdistan dibe bi vê şeklê binexînin, bi vê şeklê em bi hevdûre gav bajin. Wekî dinê tu çareserî ji bo evê tune ye. Eger em bibin millet, em ê bibin devlet. Eger em nebin millet, em nabin devlet. Tu tiştekî nebijin. Belê gelek spas. Belê em derbasî mijara xwe didiya bibin. Mijara me didiya mesela ev qeyûma ye. Wek ku tê zanîn qeyûm danîn gelek şaredariyên ku di destê HDP dabûn, dewletê qeyûm danî ser. Încer qeyûm wexta ku hatin ser bi rastî rabûn bürokratên belediyê bi xwe re anîn. Ciyê ku jê lê wezîfe kiribûn ji wirê anîn. Ji ezanim ji Antalyayê anîn, ji Kocaeli'ye anîn û herî zêde jî ji ew herêma Behrereş tînin. Herî dawî cîgirê sekreterê giştiyê em bêjin şaredariya Diyarbekir yekî ji Ordiyê anîn
دانین سر وی ام بیژن مقامی اویانه جی برتک دیاربکری برتک شان ددن براستی دبیجن ماقی ام اوقاس نزانن کو ام نکاربن باجاره خو اداره بکن اون خلکیتینن سر باجاره مدن اداره کرن حتی تی گوتن کو احالاجی ددن وان شرکت دیسا ام بیژن آلیه بهرارش برتکم بوی رنگی هنه اینجا پرساد دیا ام کک باران دست بکن کک باران تی بیجی چه دوی والیده باشه که هم هست شبا ها از خواهی دست بکر اوی دست بکم یعنی ام بیژن اراده که ملتی کی هایی لوی داره تو کیف تجیره ورنه رخنی من هبه ایمه همیه هبه تون هبه اراده که لوی اراده ایلاجی ام بیژن دست سلطارگان یه هریمی دا بنابه کرده نامزد درد کردن و نامزد همو جیو بوده گرد بسرد کردن جاره devlet dağıtları به her şeye به her juraya irade milleti kurdun peydi kere. Ev lu jare dama berece nahaje kese ki vekil namzet dert kevin hole ku der hakem onda zaniyari van ve seri hatta beni heye mehmiye heye legal van heye ger ve esas ecibe icazet edin tek evin evi hel bujafine pişe hel bujafine betar bikevin bu sıra namzet evan yani partiyen yen evi dağıtlara bu şeveye hazlıken idare yen kolonyalizmi bir şeveye ki vekili liser milleti Kürt ev buken besapile yani gelek rahatı de hamu dünyada çıkırsa çebiye dama İngilizce da çebiye vali ko nakandana rekırını bir dere destişan kırını le teşekkür edeceklerine şey herimeci juan herimacı insanın ki huvara danışanları var hay le nasyonalite var ki zanbeki Hindi ya belki Afrika'da Fransız evdekiren yeki legal var kartır var destişanlık le Bakır Kürdistan'ı mukabil ateş pervaja diye insanı hakikaten sarık şaradari ya praniye vanje juan dava ev kırının خلاص کنن در کتن دربا مخابن او تشتکی ظلم زورباگه اراده کی لسر اراده ملت کرد کن به او تی مردوام کرد اجازه به صدام ادبی ام برلوی عالی مذهبکن اراده ملت کرد باکر کردستان به پیته کرد yani belki bu destek lazım bu te az اراده و او راضی آن راضی برای مشکل جلک هنر دو چاشویدا میرو تو کسی که تو هزی که نکاره ویژه که اوانا اراده ملتی که ام پرپکن تنمیه دولت کلونی دیکاره بچه شده به مخاطرش امشی کلونی نه ملتی که داگتره ولات که داگتره نه جبر بسیده میشه تو اراده مدرسه بدتونه اگر ام بوانا دولت بوانا اراده مهوانا به تنظیم بخورد بوانا اوی چیزی نکاره بسیده بده بوانی نه ین نقطه یه دیمی ومن تاریخ از ویژن دستشان کردن یه جیگرین سکرتری یا جیگرین سرک جالی دنا بومن براسی هیچ غریب نه yani ev devlet jda mezran ra hatta iroros ser inkar kırma milleti Kürt avaviye jiber ve sedem jda ki navi Kürt ve çekibine Kürtatici ve evan insana nanakin onali veleri o Lubakır Kürdistan ece ihali ki teçekiren evan bercevandi yoxuji ma hakki ali xudayı verden evet şirket kare xudken ev kare xudken ve em kare xudken berce bervaji ve işte em çi dikare bikin bi çi şewe dikare bikin ev ji tanzim derbaz zekateki netevi derbaz zekateki Kürdistan'ı derbaz bi şewe bi şewe em kare bersiveki xurt bedel dage kare ve kedine biraz az tu imkan ve mecale nabinim çünkü de her şeveyde tu bes helbijatına besar kebe ev dest xud desar yani karakter dağ kere olsaydı, velatı kolonyalist olsana, böyle şey tabii gene. Bu mağaribne ne bertekenlerin ser civaka sosyal medyacıte bilakırıncı ternake versibnave xortrin be nava milleti de ev reaksiyonu ki usabe. Bakabın ev reaksiyonu ki de nava milleti de ev tişteci
من بخونه چند جرا zaten diktim mezekerim tamaşakerim abi tişteci dikim le ev je acizbuna milleti je evi ya şaradari ki nahalle Kurdistan'ı bıkabı bedesle hadefleri hatı meşanı hatta iroloji ve derece acizbun ikisi de heye jiber mesela meki kadi derketin net beri 10 sali bu beri 10 sali bana bahset hazara insan derketi kolana avan zortayla bu millet şerê malxirabî li xendeka da jî şikandinekî gelek mezin dikin ji ber vî sedemê jî hêvîkî evê wan hate şikandin reaksiyona wan niha wekî berî nene û pêgirtiya wan jî vê gavê wekî berê gelek Kurd nene vê merevî alê jî bibîne lê alê dinê jî dagirkerkarê xwe dikin bo min gelekî sürprizîkî nene lê ew karê xwe bike em jî karê xwe bikizin bibin bersiv سپاس بلکه تحسین دیاربکری دوین kayyum o tayin kirin ben pekirina demokrasiye icar ev tayin kirina van bürokratan ji derva anîna wan jî hekaret li me dibe ji me re dibêjin hûn ez bi qaydê wan bêjim min vê gotinê seh kiriye ji devê xelkê ez wê bonê dibêm dibêjin hûn gerî zekalî ne hûn nikarin xwe îdare bikin em anca xwe îdare bikin tê çi bêjî keko Yani tabii ev gotini cenab-ı tedbêje tê goyîme jî yani çıra bürokratê xwe ji derve anî hatine çıra karkerê xwe ji derve anî hatine çıra îhalê xwe didin derve tamam carekî ji bo li welatekî em bêjin îcraatekî bi aykıriyê demokrasiyê ve gere demokrasî li wî welatê hebe yani divir de carê problemekî ye yani Türkiye welatekî demokratîk ye anna yani belê 200 sal e ji dewra Osmaniyan bigire yani 1839 vir da Türkiye Xwesppartiye Rojavayê Dunyayê dibe demokratîze dibim ama heta îro jî tu demokratîze nebiye yani em bêjin ew ki dema şerê sar qediya Sovyet têk çû dewletê derdora Rusyayê gişt na jêqetiyan û herkes ji Polonya bigire Romanya Bulgaristan û gişt tevbûn endamê Yekîtiya Ewropayê lê Türkiye yek ji demezrenerê ew ki ye em bêjin Yekîtiya Ewropayê destpêkê da dema miracat kiriye Brîtanya ne miracata wî tune bûye û Tirka miracat kir bikî wî çayna wî Avrupa Ekonomik Topluluğu bû li heta îro nebiye yani tu nebiye endam jî û tu endametiya ji bo endametiya wî jî tu hêvî nîne yani sebep Türkiye piskirekî wî esasî hene mesela Kürt li pêşiya li Türkiye demokrasî avakirina wî qelekî ye heta vîya çareserineke bi şeklekî li Türkiye demokrasî ne pêş da diçe ne bingeha wî xurt dibe û carna konjektürel me gava din jî bas kir carna hinek ew ki konjektürel dibin carna hin gava dabêje lê mixabin û demekî derbas dibe û te belkî eger gavekî pêş de av dibe sê gava jî paş da diçe ji ber kî di esasê wî de demokrasî hezm nekiriye û cudatî hezm nekiriye fikrê cuda hezm nekiriye em bên vana tu xalekî hezm nekiriye de herkes de qalibekî da gotiye gere hûn herkes Türk bin û di vî qalibê de tev bigerin yani ji bo jî mesela kayyuma belê li vê dera em bêjin helbijartinekî çi ye bu helbijartin çiqa helbijartinekî demokratîk ye ayrî mesele ama li wê derê millet hinek helbijartin lazim tê ji vê re hurmetê bike belê ê bi sandiqê hatiye lazim tê bi sandiqê biçe ji vê re riayet nake esas mesele zaten ji vê dera dest pê dike
ne ki tecviyara hürmet ne kiriye o te bana ji vazife stendine de ne işte heviya gel divari da bir yara xabide o te hinek ani hatine tilve derakında deslatlar te gote un idare bikin. Ev camirana kitine bikira dixebte, çava dixebte o mesela o ye. Yani yani esas mesele işte embijin yani kayyum devleti tayin kedi ama cigiri Ahmedi ve mesele çareser dibe gello. Ya da emu çay dibin zeka mevi çay normalize dibe gello. Ne olsa mesele ne olsa ev limezekirna mesele da şaşitti ki heye. Yani Karsaz medema ihale nastinin qerqer dikin yani ama Karsaz meveça ihale distinin gelo çıkan milliğine o işte gidin. Yani problem ne dveyder adı? Problem ne? Zaten velatteki, devletteki ticari demokrasi gori şeveyi avane kiriye o ne meşya. Problem dveyder adı. Belki velattekidin, o millettekidin da gır kerkiriye. Problem divê de pir serviyajîn bawer nakim em pir zêde me jî xwe bihêşîn û dûr û dirêj xeber bidin çima îhala nadin me û çima ji me jî însanan astîne ew problema wan e îşî xwe dikin karê xwe dikin lazim tê em jî siyaseta xwe bimeşînin ser esasî berjewendiyê milletê xwe siyaseta xwe bimeşînin problem divê derata em bikaribin eger ser berjevendiye milleti xwe bimeşin bawer dikim o çay çareseri ki derdikeve ortaya. Belê. Gelek spas em derbasî mijara xwe sisiya bibin wayê nîv saetê me derbas bû em li gor wexta xwe bi rêda diçin. Mijara me sisiya niha li Dêrsimê platforma bi navê Kedê û Demokrasiyê platforma Kedê û Demokrasiyê ji bo bîranîna Seyid Riza û hevalên wî hinek afîş hazir kirin û li bîlbordan xistin daliqandin li wana lê belê polîsa rabû bi wê şirketa ku wana li wirê zeliqandibûn pêva bi wê şirketê cardinê hanîn xwarê wan ewka û ew kesên ku wî karî kiribûn jî ji polîsa pirsîn gotin û çima tînin xwarê gotin ku em bi emrê sewcî tînin xwarê lê ti belgekî û binivîskî ti ewkekî tebliğatekî wan jî nekirin. Di serî da ji bo vê meselê kek Tehsîn tê çi bêjî û Seyid Riza li ser Seyid Riza jî ez dixwazim ji ber ku sibê salvegera darvekirina wî ye li ser wî jî tu bîrûrayên xwe ji me ra û ji temaşevanên me ra bînîsim. Belê yani berxwedana Dêrsimê yani xalekî giring e di dîroka me da sibê jî her wekî cenabê te got salvegera Seyid Rizayê Nemrû hevalî wî ne. Carekî destpêkê de em wan bi rêzdarî bîrtînin û hem Seyid Rizayê Nemir hem jî yani tekoşerê giştî ama di xala Dêrsimê de navûdengekî wî heye Elîşêr û ê wekî wî em bi rêzdarî bîrtînin û canê xwe feda kirine. Na tabii ev mesela bîranîna da carna devlet gorî qenata min dualî dixebite wek me destnîşan kiribû naxwaze Kurd xwedî hafiza xwe bin xwedî dîroka xwe bin ya bizanibin û taybetî nifşîn û naxwazin derheqê dîroka Kurdistanê xwedî agahî bin. Yani milletekî em dizanin ser tişê esasa dibe millet yek dîroka xwe bizanibe dibe millet yek zimanê xwe bizanibe dibe millet yek xwedî çanda xwe dibe millet ça tivana wendakî zaten tu ji milletbûnê dikevî yani tu xwedî dîrok nebî yani ewkekî
devleti stratejik ise salem eşandı. Divivari da dema 1919 bile hatta İro ne hasret Kurda da hafızaki çeve. Mesela Minaka Harry Green aslında da siyasete devleti de pır guhertineki divari da tüneye. Strateji anji aslında pır mucizevi stratejinin ne? Ses sale aynı tiştedi meşinin o mesela Süleyman Nazit Birani'nin rekada da veje ki Dema Kürdistan Tali Cemiyeti İstanbul'e avabiye devlet şiviye aciz bir yani taybetti navi Kürdistan'a baldık şine ser mesela Kürdi falan de benim bir heyeteki için ziyaret Kürdistan Tali Cemiyeti ziyaret kır Seyyid Abdülkadir o heyete halve deribun me ew kir daxwaza ew kêlwan kir hûn çima bi navê Kurdistanê rêxistinekî ava dikin ya da komelekî ava dikin yani îcabê viya nake ev navana meşhev diqetîne meşhev cuda dike falan filan wekî em bi navekî tê de etnisîte derbas nabe em bi wî navê komelekî me ava kiriye em dê derê de müdafaa hukuku, şarkıya müdafaa hukuku cemiyeti falan. Yani dıvırda işte etnisite tüne, nizamçı tüne, emtkarın vedara behavra xabatı bükün jiberi da yani siyasete ama hile esası yani eri navda etnisite tüne ama dibini de zaten dezge eve, rıhısın eve, felsefe eve falan. Ha naxwazit tu xwedî ewka xwe bî, xwedî nasnama xwe bî, xwedî çanda xwe bî, xwedî kültûra xwe bî. Mesele ji tir de va hêlekî stratejiya dewletî yek ev e. Ji bo wî naxwaze işte berxwedana Dêrsimê de çi bûye, çi qewmiye yani bê zanî ya nizane. Hêlekî wê din heye ew jî hîle ye. Wî jî gayrî resmî dike, ya resmî dike, wî jî gayrî resmî dike. Ew çi ye? Dibinî de dibêjin yani em Dêrsimî ne Kurdin, Zaza ne, Zaza jî zaten ne Kurdin. O Seyyid Rıza jî zaten pîrekî Aleviya bû. Yani dibinî de jî viya geçtike. Îro jî tu saha siyasî mezedikî tesîra wî heye belê tesîra wî heye. Hin kes Seyyid Rıza û hevalê bîr tînin ji bo pîrekî Aleviya bîr tînin. Hinek bîr tînin ji ber kî em bên serokê berxwedana Dêrsimê a Kurdayê bîr tînin. Yani ev navkokiya îro yani ew toximê ewkê hîletî ji berê de avtiye ev îro jî berdewam e. Aynı mesele de mesela 1925 da jî heye. Yani bawer dikim mesela 2008 da li Amedê komitekî müşterek ava kir û me got şehîd û tekoşerê 1925 em bîr bînin 28 Haziranê. Ve demê jî işte AK Parti yani iktidara û işte tekiliya û İttihatiyya Avrupa jî dê xurt e germ e yani gorî îro opsiyona wî daha baş e daha demokrat dixuye falan yani 2008 yani hem mahkeme ew kir hem mahkeme qedexe kir ev çalakî hem valiliğê qedexe kir hem mahkeme qedexe kir asisiya ji bo wan ewkekî mewlûdekî bihata danînê li ewka Licya û ew jî qedexe kir yani mewlûd jî qedexe kirin. Ama yani baldık şinez bibirin, baldık mesela hakikaten tiştekî taybet li piştî wî hin kesê işte mesela 25 vak qiyamê kar çîrove dikin wan bîranî ama yani müdaxilê wan nekir, qedexe nekir, tüm müdaxilekî li ser wan çê nekir. Ha divir de tişt dixwazim ya naxwaze bi rastî durustî Kurd xwedî dîroka xwe bin. Wişa müsaade dike jî bi hîletî müsaade dike yani hûn dikarin mesela bêjin qiyamelê xwedî derkevin
hund karjın bejin ya Aleviye li xwedî derkevin ama bi rastî durustî naile hûn li xwedî derkevin siyasetekî wisa yani hem siyasetekî resmî cuda dimeşîne hem siyasetekî gayri resmî wisa dimeşîne. Ev mesele jî meselekî wisa ye lazim tê Kurd jî li şeydî xwe êj bo wan fedakarî kirin û jiyana xwe ji dest danin û wan xwedî derkevin bîr bînin û ji nifşê nûra jî viya bidin zanîn yani ev jî meseleke wekî wezîfa me ye belê. Belê, spas. Belê Kekbaran, tê divê mijarê de çi bêjî ji me re? Di mesele ev de berê destpêkê de hez dikim bijim girêdanê çardeh mijdarê panzdeh mijdarê Nemîseyê Tiriza û şeş harpirê hevalê vî meydanê hate dargirekirin ez birûmet wan bi vê tînim bejna xwe li ber şehadeta wan ditevînim kek aslında tiştekî gedici de dest nîşan kir li Bakurê Kurdistanê û taybetşê li çalekiyên pêk tên bi her şêweyekî demakî girêdanekî vî mesela millî de nebise mesela netewî de bîr û raya dîroka Kurdî ve girêdanê nebise ji alî dewletê vekî xeternatî dîtin û herdem rê li ber wan hatî vekirin û tu tiştekî şê nekirine ji ber vê sedemê em bijin AK Partî demakî destpêkê de jenosîda li Dêrsimê hemberê Milletê Kurd hatibû kirin vî şermezar dikir lê tenê yek tiştekî dikirin digotin eva ji aliyê Partiyê yên Kemalîst cihatê hatiye kirin ji ber vê sedemê girêdanekî vî bil dewletê de tune yani wekî dewletekî lêbirûna xwe lê naxwazin lê wekî partîkî sûcekî têxe yek partiyekî wekî muhalîfê bî wekî konkretî bî li vê derê de hewdanekî wan hebû lê aynı parti em tamaşa dikin mesela Roboskî de insanê bêgûne hate qetil kirin insanê sivîl ji bo debera mala xwe kar û barê xwe dikirin bêçek bêgûne hatin qetil kirin di vê warê de yekdengekî ji wan derneket lêborîkî ji wan naterexistin carê bi her şêweyê serî hatiye girtin li vê derê divê yek tiştekî em baş bizanin devletên dagirkerî bi tişt şêweyê bi tişt awayê gerîdayê Mejiyê Kurdistanî ku dîroka Kurda û Kurd bi vê warê de ku hefz bike û ku bikaribe di vê derê de raperînekî ji bingehkî jêra çêbibe di vê warê de tu cara li vê derê îzin nada îcaza neda û heta ji dest wî hatiye ewan hewildana jî bi pê kirine ji ber vê sedemê jî li Dêrsimên ha plakatên yên Nemîrseyê Tiriza daxistina wî tiştekî ji aliyê dagirkereke tiştî gerek normal e ku hukuk û demokrasî bîna wî di dewletê dagirker de tune ye eger hevana ku îro halê me halê Kurda halê kêmletevê din li Tirkiye û li Kurdistanê bi vê şêweyê çêne dibû ji ber vê sedemê jî divê em bi xwe ka çawa dikarin bi çi şêweyê li xwedê hêjayiyê Kurdistanê xwe derkeve ne ku wekî oldarî ne ki wekî oldarî du alî dibêje ne mesela Alevîtî ne mesela yên Sunnîtî vê warê dibêje ne ku di vê çarçevî de nemirê xwe bi bîr bînin tekoşîna berxwedana û ji bo azadiyê kesên ki canê xwe danin wan keda wan bin pê bikin divê ewan tişta wan nirxê yên netewîbûyên nirxê welatperweriyê em dixînin pêş bi vî şêwê lê xwedî derkevin qedaya kirin 5 kesê de derkevin derve qedaya kirin 10 kesê de derkevin derve bira bikin eger girtin çê nebe lêdan çê nebe ew çê nebe di çawa vê derkevin vê ronayî ev tiştê jê nabe ne mümkün e ji ber vê sedemê jî insan dibe ji evê xwe çi dibêjin ji huzur û yên ercivendên kesayetî bê xwe piçeke azad bikin eger azad nebin di vê warê de biçare pêşengî çi çê nabe canfidayiyê welatê xwe jî çê nabe em dîroka xwe temaşa bikin dîroka me çawa ben pê hatiye kirin dîrokê de dîroka me de jî spas cengewarên
canfıdayı velatê me derketine ji bajanî nemir bigire Seytizad bigire Xalid Bege Cibrî bigire ji hemû serokatînên tekoşîna bizava yên Kurdistanê divê em bidin berçavê xwe divê em layıkê wan bibin. Nirxê bi nirxê wan rabin eger bi nirxê wan ranebin ji xwe ne mümkün e îro tenê li ser afşa qise bike serê ser plakata qise bike ewra de tiştek normal e tiştekî acil jî nabîne tiştekî bakêş jî ne riya me carkê dilê li nirxê xwe xwedî derketine dibên ki rêverê me pêşî de çi kirine em rêşopanira wan bi rastî bi dilsozîya xwe berdewam. Belê spas bi rastî dikarim riya bêjim Seyyid Rıza û hevalê xwe şehîdê doza azadiya Kurdistanê ne. Wezîfa milletperwerên Kurd ew e ku şehîdên xwe ticar û ticar ji bîr nekin û li gorî ew xem û xeyala ku wan dikir li wê gorê tevgerin. Em derbasî mijara xwe çara bibin. Mijara me çara krîza navbera Yekîtiya Ewropa û Belarusyayê biborînin. Bi hezaran koçber bi piranî Îraq, Sûriye û Efganistanê û piraniya wan Kurd li ser Belarusyada dixwazin derbasî Lîtvanyayê an Polanyayê bibin û ji wirê jî herin wan dewletê Yekîtiya Ewropa li wirê debara xwe bûye wayî bikin bi wê hedefê diçin. Îcar eviyanê jî krîzek mezin derxist di navbera Yekîtiya Ewropa û Belarusyada. Di vê navberê de Yekîtiya Ewropa dibêje ku Tirkiye, Rusya jî piştgiriya Belarusya dikin û heta hinek dibêjin ku bi teyara bê heqê rê jî ji wan nasînin bi teyara wan ji Stenbolê dişînin Mînskê paytexta Belarusyayê. Li ser biyanê jî gengeşiyê mezin çêbûne heta hin jê derdibêjin ku mümkün e ku Yekîtiya Ewropa bi ser Belarusya û Tirkiyeyê û Rusyada jî ceza hinek cezayan bisepîne. Di vî warî de tê çi bêjî Kekbaran dora te ye încar. Ha steva. Ha ez aynı vakte de evci tamaşa dikim. Yani tamaşavan acı tamaşa dikim. Kek şora şokek Mehmet Urvacı gotiye. Kekbaran evnaye nizmte nizanım birası alim de az vaktim tişki teknik için de böyle mesela teknik ser internet edemdam kutu keması şeydi be. Sıra sıra derbası uyarı bibim. Niha navene Belarus û Yekîtiya Ewropa'daki wê diwarê de onzanın Belarus û Poland silûrê hevdûn nêzîkî hevdûn e. Di vê warê de gelekî cefsandinekî gelekî yên leşkerî jî li wê derê hate demezrandin û rewşa penebera niha li Belarusê bi rastî gelek xirab e û piranî wî jî hemû hatine ser silûr li ser silûr da li derê dimîne. Ji wan yek jî Kurdekî çarda ya jî 15 sal wê niha başbîra mizanin e. Jiyana xwe ji dest da û gelekî însan nexweş û rewşa wan jî ne baş e hezara tê ew kirin li vana piranî wî jî koçberên penaberên Kurd in. Kurd xwe mixabin li wê derê. Lê tiştên yên balkêş bo min li wê zarê de ew e ez ê piştre berim ser wê. Niha Yekîtiya Ewropa li vê bûyerên şerê taybet li evê de li Sûriyê de devletên Ereban da li wê derê de gelek penaber bê ew bê hesabekî xwe ew hesab bikin girtin ser xwe. û taybet li Almanya jî ez dikarim bêjim ki dema Merkelê de ser hejmar niha nikarim bêjim yani rast nabêje li hejmarekî wisa zêde girtin ki ew tesîra xwe li kiriya xaniya kirin li danûstandinên yên evê kin vê derê kirin باور dikim o ji bo merkezê çûndina wî jî sedemekî yên girîng bû
لبه هالبجارتني دا هالبجارتني وين ذاكر وتشو çünkü deli vekirin ve hemu beraber veçare beş şart ukat derbazı hundri Almanya kirin tabiatlı Almanya o velakin Avrupa'yı bir valida tüyre tüccarı em bejezi kapasite xizdeter ev getir etilanu be ev getir navena xo jiber ve sedem reaksiyon ki milletin yel Avrupa'yı navxoji reaksiyonu ki zile haya neku peş rast peşberi panaveraya peşberen yen rebebri vanen livedere ve evji bir demokrasi bir البجارتناجي برتاي كون نشان بشرام درباسه اي ببن سسيرور وسسيرور براسي تراجيدي كي جلك او تي دمش او تراجيدي وكي ميرواتيه نكي كورد عرب نظام تركي و تشتكيتن به ایرانی و چه ببرا به افریقانی و فرماکه ل تراجيدي كي تيمشان لوان انسان انها روش هواي روش سرمای زیادتر ده منطقه پولون و یم بلاروس جد دواره زبستان ده gelek dijwar zide dijwara ewan insana dikare gelek tuşen frat beben yani nefeşi beben birini evet işte bidavi biniz ve mesela problem ki yenavlatevi heye gelek beder aktivistler min Avrupa hani des derecayı bir ya komün sivil hazdikin derecayı ve deri bükün o alikariye van bükün ternakem لبومن gelek heri mühim gavadan tedrisleşen kar hani beperatine azul zan brasti çıkasa spekülasyon ya jetişegidine le yetişeke hey çavgırtın hey ve varida yani jibo Ernigaliye Kürdistan'ı bala ve Civan Kürt ve deri Kürdistan der ki ben gelek rahatı nişanlıdır ve yim mühim nehali sersiniyor da yim prani ve başvuru Kürdistan'ı der bazılarının ev cildil eşeğe yani bu onun burası gerek cildil eşeğe bu başvuru akı krabuna akı Kürt kemasya akı başvuru Kürdistan'ı bir salayın Kürt ev dikirin ve rojeda bendalı ve roje bu velat keman parça ki yani azat hemen vedere bir neha vedere hina hazaran Civanı Kürt beri Kudüs'ün rojavayı Avrupa'yı o vedere hazdikin beraber yani jivi Kratır etçi şekilde bilmez. Gerek vekili bece. Evci Kürt kemasya, revebriya, destelatlarya, başvuru Kürdistan'a. Ve ev insanın vedere, ev juanın vedere, ev kurtun vedere, bu karbon vedere biçi gibi. Çi şeyveyi bir beraber ve berivan velat evan. Ne kubela berivanlı velat Garibistan'ı böyle sesiyorlar, tabii perişan ve mirne biçim yaji ve perişani لسرسنور ساكنة يعني براسي وجيه جلك دل إيشية لما كل كردستان هم شو تزانه روش خرابة جارنا سياسي بجارنا أغوري دبت بشوي كي خدا بجن بدريازي روزلاتي كردستان روزاوي كردستان أما تشاشكو جلك شيء يقول لجيه دل إيشية ين جل جيه هري خراب أوه جباشر كردستان هزارة جوان كرد بري خوبدن روزاوي أوروبا ve desalatera Kürdistan'ı burası kur udur serve müjarebe sekene o jinha da jedi be peş haziri van bu keti da bu karaber lebaşır Kürdistan'ı xozayı ki yen rava ava bükün da ku xorteme berefun neden Rojava Kürdistan'ı çavi xollu vedere pisneken Rojava Avrupa'yı tutuştaki zide de yen ملت مزیده نیه اگر کیرکرنی که به چشتی که از ذکرم فهم بکنم بکی حالا چه دبه بکی امجا انفال دبه بکی دستم دبه پشکری دبه زیلان دبه بکی دنوام بیاره ین آوارتا دبه امتکارم بجی که وانتشتا هری بکن باشور کردستان مقابل دیوارده گنه چرا gelek spas bere kek tahsin kek baran dibe ez bi çûyîna ciwanên başûr ku ew diçin ez pir bi wan dêşim tu dibêjî çima diçin sebeb çi ye yan çima tirk wan dibin çima rê ji wan re xweş dikin bi tenê mesele ku ew qaçaxçî pere qazanc kin mesele ew e an hin ewkên stratejîk hene ê dewleta Tirk ku
li pişt vî îşî weka ku sekin ya Ewropî jî dibêjin bi rastî weka ku meriv lê nêre jî weka ku rast dibêjin tê çi bêjî keko Kek Hanefi yani ji başûrê Kurdistanê xort koçber bibin li sînorê Ewropa ve mere gelek aciz dike. Yani Gemze de yani dema Asiya ba me fêm dikir. Dema em bên biyara karaseta Helepçê ba me fehm dikir. Dema kimyasalê ba me fehm dikir. Ama Gemze de axekî wanê azad heye. Dibe hinek problemê ekonomîk hebe li wî derê aliya borî de pirsgirêk miheqeq heye çikî her çiqas dewletekî federal be jî ne bi serê xwe ye pirsgirêkê wî Bexdayê safî nebûne bütçekî wî bi aîdê wî hîn tune ye ew jî bi girêdayê Bexdayê û ew pirsgirêkê wan berdewam e tevî dibekî desthilatdariya Başûrê Kurdistanê kêmanî jî hebin yani ama vay nayê manê kî mere wî welatê xwe terk bike û here işte sînorê Ewropa û binêviya de bawer dikim organizasyonekî heye yani ve bê organizasyon nine yani însan bixwe ser naçin qenaat nakim yani aqasa kitlevî ji Bakurê Kurdistanê koçber bibin û ser Tirkiye re herin Belarusê falan. Na koçberî li dünyayê bûye fenomenkî ew tiştekî din çünkü dünya her tere xirav dibe her tere em bên navbêra feqir û zengîna her tere fire dibe û dünya hem ji alî aborî de hem ji alî têkilî însanî de mixabin berbibaşiyê naçe ji bo wî jî koçberî li dünyayê zaten bûye xalekî girîng yani tu li behra spî mêzedikî her roj însan xwe davên behrê û ji bo xwe bavên Ewropa sînorê Polonya tiştekî din ew ji wisa ama divir de xalekî din jî heye kî ev hin dewlet pirsgirêkê wan bi Yekîtiya Ewropayê re hene wek Belarus û Rusya mesela Ukrayna'dan dixwazin astengî ji Yekîtiya Ewropayê re derxin di vî meselê de Tirkiye hakeza wisa ye çira em bêjin dola 4-5 milyon koçberî Sûrî li vê derane û wan her carî işte em bêjin berê wan didin sînorê Ewropayê sînorê em bêjin Yunan û Bulgaristanê dibêjin işte dikin mesela bazariyê işte ji bo bazariyê ya kartîne eva tiştekî em bêjin tiştekî ahlakiyet tiştekî ne ahlakiyet tiştekî însaniyet tiştekî ne însaniyet tiştekî demokratîk e tiştekî ne demokratîk ama viya hin dewlet viya dikin bawer dikim divê organizasyona wî dawiyê da jî her çiqas li dünya koçberî her tere zêde dibe lê organizasyonkî dixuye ji belkî pirsgirêkê navbêra Rusya û Yekîtiya Ewropayê de pirsgirêkê nava Belarus û Yekîtiya Ewropayê de taybetî ser mesela Ukrayna dixwazin hinek Yekîtiya Ewropayê dorpêş bikin têxin tengasiyê têxin xeterê falan yani ev organizasyon bawer dikim ji bo wî hatiye kirinê wisa tê fehm kirin ama diviya da ek hatine karanîn xortê Kurda ve ev jî me re pir aciz dike me re pir değişîne lazım tê yani hikûmeta Kurdistanê di vî warê da xwedî tedbîr be xwedî helwest be xwedî çare be yani teman em nikarin li dünyayê pêşiya koçberiyê bigirin ew tiştekî din em bixwe dem koçber bûne zaten hîn jî koçber dibin ama yani axekî me li wê derê heye nîv azad e milletê me xortê me ji wê derê nerevin û çarekî ji vîya bê dîtin ev jî wezîfa desthilatdariya Kurdistanê ye. Belê gelek spas keko em derbasî mijara xwe pênca bibin wayê tam saetek me qediya melebextiyar ku zû daye çûbû Almanya û li wirê tedawî dibû îro do fetilî Başûrê Kurdistanê û
هن جرaya گشتی را هن داخیانیان دا گو از هاتمه جهری کرن دست مدا بلگه هنه و ایروژی دیسا وان ام بیجن خبردان خود دولماند رودا ورا گوتو بکو ایکو من جهری کریه زانیاریه وقت زانین زانیاری ام بیجن اوکا ینکه یعنی سازیا استخبارات ینکه جخینی ملبختیار وقت کون دزانن بافل طلبانی بو از هاتمه جهری کرن و تی گوتن کو خیروخان هاتیه جهری کرن تی گوتن کو کسرت رسول هاتیه جهری کرن و بدهان رایدارن ناویه کیجی دویجن کو جهری کرنه ev mesela jaribune çiye çima ev mesela derdi ev mesela ve likur bisekne ve çava be yan gori ve gere çava be kek tahsin emcüte destekin. Yani demek ki nava yenek da şerreki navxoyi berdevame aslında ve ne şerri yeneki bixoyeji yani ev şerri hani peşerojavi heye diçe hatta o ki ekibeki vek em dizanın de kongra çaremin da bu desilatta peşengiye veya işte Aras Cengiu ala Talabanu Lahor dikin bana de yeneke da bavar dikim de kadro avantajı kavinin de ser ev kitle avantajı tesir avan heye eveki bahane bavar dikim de karasata Kerkük edeci roleki mezun listin, di ihaneta Kerkük edeci roleki mezun vana listin. Ev eylü hatine cari kirinci bavar dikim yani duhazın bir şekilde ki vana tasfiye bikin evci düğün mesela referandumu serxobuna Kürdistan'da da alikari bir mesele bu kosret mele bahtiyar. Ev şerra jüvedir etti, ev ama ev ne şerri van buxoye dinava işe bavar dikim dinavi mesele da İran zaten heye Lipişt ve mesele ligori teki heye keko. Yani ki can devlet hene, çi devlet hene. Vallahi bavar dikim ama herkes heye yani İran her heye zaten tekili yeneki İran'ı jiperi da xurte zaten o ser yeneki bir tesire tekili haşti şabi heye yani mesela İhaneta Kerkük'ü de zaten hefkari bir hevrak kirin o haşti şabi o ki bir hefkari kirin yani ev Milisên Ereban evê alîkarê İranê direkt navî meselê de hene. Alî din em bêjin li Iraqê Amerîka heye dûr dirêj yani dişopîne van mesela çünkü li serê tîrmehê de wek hûn dizanin ev ekîba hane ji desthilatdarî hate dûrxistin yani em bêjin serokê zanyariyê hate guherandin, serokê tîpên taybet hate guherandin û ew bi xwe jî li wê derêjî wek eş başkanlık hûn dizanin hebûn ji wê derêjî ew kirin. Yani bafil inisiyatîfekî danî û gotê dî ji vir şûnda ev sîstema êdî tune yani yetki tenê di destê min de. Yani bafil viya bi serê xwe tenê nikare bike bawer dikim û di vir de miheqeq ew jî piştgiriya wî heye çünkü alî din hem di nav partî de qewî ne hem de alî kadroya da qewî ne bawer dikim bafil ket nava hewildanekî wisa hineka piştgiriya wî kiriye miheqeq va bê Amerîka qenaata me bê Amerîka van nebûye. Yani Parti Demokrat pir midaxilê vî meselê nake. Naxwaze midaxilê vî mesele be çünkü meselekî zaf hesas e. Yani wîça midaxile bike ew dibe yani alî din dikare vê kar bîne yani çünkü dûr da dijmintikî
لهمبري بارتي ديمقراط هي نوا يعني كده شبو يجي پر نخواز مداخله وی مسئله به اما ev mesele berbe ki dişe yani revşa Irak'ı em bejin belki pişvi em bahsa ki bikin yani şerri navaşiyan باور dikim اوج bir geredayı bir meseleye çünkü lo derece şerreki hel hem beri Kazımı ben ki suikasttaki Em ê werin ser wê mijareke. em bir servi yani em meret karabêje ki yani li başûrê Kurdistanê û rêxistinê em wê wek genekê daşî dewlet desthilatdarê Rûşilata navîn taybetî ser Kurdistanê desthilatdarin divanan da divan bûyera da rolekî mezin dilîzin destê wan di nav da navan mesele da ye ji bo wî yani bin neske 30 sale başûrê Kurdistanê devletekî federal e hin merkezi leşkerî wî merkezî Tirneye hin işte merkezî maliya wî Tirneye hin em bin nû işte hikûmat ber bi merkeziyê diçe esasen van giş destê devletê derdorin nahêlin li wê derê devletekî bê ava kirin dixwazin perçe bikin herkes diviya da jî hinek hizba kartîne hinek şexsiyeta kartîne ev jî yani tiştekî pir ecêb û xerîb nîne belê. Belê spas. Kekbaran li gorî te evana çi ji hev dixwazin? Çi ye mesele? Çi di destê wan da çi heye ku ne nikarin bifroşin û bikarin û ev çi ye çi dikin? Çima vî ecêbata hûnê pêk tê? ev mesela Yekî Nişmanê Kurdistan kesekî yek ji wan e ez ki baş dizanim navbeyna jî baş dizanim ez bi serî de jî dibêjim bo Kekresu jî Kosretresu jî bo Alabakya jî hêvîlerim carkê dilê bûyerekî tuşî wisa nebin her du jî Kurdistanê ne her du jî ji nêz da nas dike yani temelî hin 15-16 salî bû nas bûne me li gel wan çêbû her du jî ji bo bizava Bakurê Kurdistanê ji bo netewê Kurdistanê ke dixebateke wanê bê hempa hene îjar Yekî Nişmanê Kurdistan mixabil tiştê çûndina mamjala çû mamjala hûn dizanin demê dawî 10 salî dawî de bi taybet jî gel rêzar Kek Mesûd ra qas koordinasyonekî baş verdira çêkirin ki tu astengî li herîmê nemavkir berê em dizanin goşt hevdû dixwarin nenûkê hevdû dikişandin yani gelek serpêhatiyên nexweş navbeyna wan de çêbû Yekî Nişmanê Kurdistan bi ti hawê bi çi şêweyê tesîra ev xwe ji binê tesîra Îranê nedikarî xwe xilas bike û xilasî neke mesela Heşdê Şahbî jî Qasım Süleymanî jî li gel Xêroxan jî li kurê wî jî hinek kadroyekî xwefiroşî jî nava Yekî Nişmanê Kurdistan da mixabin wekî nûkerê yên Îranê kar û xebatê xwe kirin û derbeyê herî mezin li başûrê Kurdistanê bo firotina Kerkûkê de rolekî lîstin wala fîgûran be em dikarin bêjin ew van serê xwe kirin em serê xwe nekirin çünkü ev tiş kama wan derbas dibû ev tiş mesela evê bû mesela Britanya xwe senaryoyê çekir hazır kirin Baxil Talebanê jî malbata wî jî gelek însanê yên kadroyê dinê jî bi şêwekî xistin nava vê filmê wekî fîgûran bikar hanin û peymana li gel Iraqê li dewleta Iraqê merkezî de peymanekî çêkirin ji bo salî carkê dinê petrolan Kerkûkê ji xwe ra ew kirin bedel kirin ji ber vê sedemê Baxil Talebanê jî derdorê wî jî Lahor jî yê dinê jî mixabin tujara têkiliyê xwe yên ya jî ji bin tesîra Îranê derketina wî ne mümkün e çiqo koordinasyona wana mesela evê de li Kerkûkê de bi ji raya gistê hemû dinyayê hemû Kurd gelek baş dizanin hevsa Kurd her çendî çiqasa zayıf jî ve ekî zayıf ne bi cî herin dikarin vê tiştê herdan bînin pêş
Yetişte yin balkeş garip eve kadroyu yektin işmanı Kurdistan bünge bir Kurdistan ise Kurdu, Tasimi Kurdu, Kurdistan ile. Valla baktiyar şey o Kosret Resulci nava yektin işmanı Kurdistan'a da kıymeti kadri ve demi de ursavur. Aga avkas ve demi şunda darbeki mezun faranı tasfiye edini kime ne zünizam yani demi pensal darbe edini karat şeki servan bejim kesinlikle vane remil servan hebu. Çünkü kedu kabata van hebu. Le var kuyadaki yektin işmanı Kurdistan بریا باخر طلبانی لاهور در دوری وانه انا کوفروش هم بگوره یعنی که انسان بکار بشه در راست نری رو کلی وارد بشه کسی که نه تنیا میگیره وان کوفروشا بوم بلای سری کردستانه و کادروی یکیرات جیراتشی به شیوه که تصفیه کرد چون دنیا مال وقتی داره کی جبزا باکور نزوی که نشون کردستان Çunduna Kosret Resul Carkedini kıymet kişi bızava bakıyor Kurdistan'a da. Bir sedemedi bir mera bir şey vekili van fadi derken ve derida cardan desalahariya Kurdistan'a de işi yarı be. Ne ki gazında be bejeki de desalahariya Süleymani yen havleri bigijin mevzu. Hakikaten tu kesetune ki desalata mekaran evi gotune bejin ki desalatariya hezim peşmergen yen Süleymaniye havleri bigijin. Az şu sana da çene be. Eğer tu desalatar be, eğer tu peşavaziya milletvekili u hati helbizafen ve de rudune ve tu bu kuvvet işi çağrısı ki. Çünkü Bismarck le Rojavay Avrupa'yı Almanya mızanın aşırı bu. Evi van gelek kurda dışı bir yan. Bismarck bir darı zore van kırmızı. Yani henek carada de desalatları erki kul biçi binin van çıkar binin berhevdu kesi ki de şevi de hedi gazında neken ne em gazında beken ne de desalatları Kurdistan gazında ki hatta ev gazında hebe hayan desalatları Kurdistan hakimi Kurdistan ne be o hezeki taybet yiyen tebi milli vederi avana be sekirdiyete ki milli ne kudu ali nici pratik du ali evtişde berdavam ki rastı böyle 20 sale ne ve ki 20 sale ne çünkü böyle 25 sale şer'i ömrüyüm berdavam ki le 25 sala da naber yani akwasa dem akwasa vakt hatiye meşandın atış dengi pozitif naber de tabii ki yani kada heyciyen ali tişiyen mezzetkin gerek tiştem pozitif hatiye kelimini başlıyor Kurdistan'ı gerek tiştem yer numune şugoy rozulata navi medet kare desnişan bütün var demokrasiyi da var azadiyi da var aburiya gerek işte her aburiya hani biliyorum heye ve böyle demokrasi u azadiyi da kimlete da gerek numune ki gerek mühime le ve çeşitli ve beraber desalatiyare Kurdistan'ı desbabı bir mesele ve üsteliki joterake ve heziki joterake ve irade joterake bakı bu kadar peşiye var suikastin hündürücü bir kere. Çünkü ev mesela Malabahtiyar biraz Malabahtiyar o Kosret Resul ne mesele ki cereziye az edine perbavarnak mı gerek rastı bizim yen Zaten talabını yekeri khanji yedin işi bavarnak cari merdi. Le her bir edisel bavardı ki ev tasfiye kırına ki bir kadro siyasi kararı insana tasfiye kırına hazırlıkta jüve yaptı. Ve Kürdistan'ı duman koydu derken. Gerçi icari kişiler vazgeçti. Bele, spas. Em derbasî mijara xwe şeşa bibin. Wek ku hûn dizanin heftiya borî باور کرد پنجه مهه دا بو خو پیشاندانک چه بو جه آلی گرین حشتی شعبی هن گروبین وانا نتب بهبرا گوتن ام جه هلبجارتنا نرازینه هلبجارتن گره جنودا بین چه کرن و خو پیشاندان کرن و هزین امنی خواستن وان جه بلا بکن دنابوان دا آلوزی درکت کسک جیانا خوش دستا پشتی کو جیانا خوش دستا هن گروبن حشتی شعبی اکو لپشت و خواپشاندانه بون رابون گف خوارن لکازمی گوتن
em ê hesabê ya ji te bipirsin û diro derbas bû di ser de bi dronan êrişî mala Kazimî kirin û bombakî li dîwarê wî ket hin kesên ku dora mala wî bûn hin birîndar çêbûn lê tiştek bi Kazimî nat ev hesabê navbera rêveberiya Bexdayê bixwe taybet jî şiî bixwe mesela wan çi ye çi nîne û çawa dibînin kekbaran Yılha mesela Şiiye usulüye le Irak'e çirokeki İslamiyet'e despet ke. Yani Hazreti Hüseyin'in ji kerema fehma Kurd çünkü indî wexta me li ser me guvaş çêt yani ev çiroka ji evê te ji olê te hatta îroroj ew dijmanatiye nevan da hatta îrorojî tijara ji holê ranabiye û bi her şêweyê ki derketî pêş ji ber sedemê ji Irakê taybet hikûmeta merkezî de û zanê ki Irak devlet bi xwe devletekî Sûriye yani hatî çêkirin devlet filsafine dîrokê de bi zora em bijin Britanya û devletên yên Rojava wan bi hevdûra ew kirin zerikandin lê zerikandin jî Sûrî bû çünkü negirtin ew ê zerikandin hevdû negirtin biriya dîktatorî wekî Saddam Belgavî evî wê bi çewsandina bi zulm û zordarî li gel hevdûman lê her fırsatekî de muvaffaq ew dijminatî her derkete ortê ve bi sedemê tiştî gerek ne ew her berdewam bike pir zêde jî evê me jî ne de ez jî bêjim yani pir zêde jî me alaqadar dikinake tenê em dikarin hinek têbilî xwe bişî duî warê de kazî jî însankê de zêde ew nine zêdekî însankê paqij nine dema Asya da jî dema Sedam da jî yên berpirsariya yên evê dikirin yani istihbaratê dikir li wê derê yek ji wan e ew e endama ji wan e yekê ew e lê biriya hilbijartin hatiye bijartin navbayna Asya berê da jî ji navbayna İranê da tucar başnavî û şerê İran Iraqê em zanin çend sal 8 sal zêdeke berdewam kir û malvîranekî gelek xirab kirin dîsa jî post bazarî hemû li ser mesela Kurdistanê bû protona yên Kurda yên peymana Cezayirê bû hinek tişt bertekê Iraqê kirin yani pêşwaziyê Iraqê kirin İranê kirin biborîn û carekî dinê hez kirin Irak bi şêwekî wan şeve gerîne şerikê navên wan çêkirû heme Kurd çûkî ji ber ew nebe wext neçe heşî şavê wekî we destnîşan kirde evê de failekî yê yekemîn derkeve ortê ew e yani lê tiştekî yê mühim ev e yên giring jî ev e xeta kes dibêjin li wê derê de yên cî Emerîkî heye yên wezaretê dina henin yên devletên yên Rojavayî heye li wê derê de heger ew bixwazin li wê derê ew dikarin pêşiya wan drona bigirtana çünkü ew sistemekî yên kevî di taybetî Emerîkî li wê derê heye bu parastina xwe bu parastina vê koridorê jî herdem wana çalakin aktif çima bidaxale vê tiştê nekin ez wî nizanim çeyên gotin sê dron hatiye rêkirin du dron hatiye ew kirin ji holê re kirin drona sêmî jî cîxulîkî wê dide terkînekî şekî ye niha dapiyaniyê Tirkiye İranê pêkeno kir ji xwe divê mere ne bawerî xwe wan bide ne jî ew bikin dapiyaniyê wê ew bikin yani aktorê yekemîn ji xwe İran divê derê rolkî gelekî girîng dilîze İran bi çi şêwê divê bira bibe Irakê nexwaze ji devletê Rojava tabeşa Emerîkî re tek bikin tesîrekî wî gelek mezin heye ew tesîrî berdewam dike ji ber vê berdewamê wê tesîrê jî hez dikin desthilatgeriya Irakê jî herdem nêzîkî wan bibe ya jî kêmtirîn bin tesîrê wan din bin evê wan de bibe ji ber vê sedemê vê problem her berdewam bike mesela Kazimî û evê kêne mesela Sunî û Şîya lê her berdewam bike vallahi çok asar hevdû dikevin mala wan ava bibe ama berdû bike rezî sadece Belê belê kek Tehsîn vî şerêhanê wek wekalet e meriv diveqê yanî terefek hevalbendê Emerîkayê terefek hevalbendê İranê ye
تدبیجیت پاشیا بیا دا و ایران بسرکبه امریکا بسرکبه او چی به ککو كان في شر إيران وأمريكا مرات كاربيج السعودي دنافي شر ده هي بله بكي دولة كرفزل أوجد نافي شر ده هنا يعني حيشتي شعبي هر معلوم أليكاري إيران zaten رخصتن جالي إيران ده هاتي أواكرن جواري إيران ده تي فينانسي كرن يعني سدو حيشتي حفت شتنا نية كانت دي neyse. Ama ay peşkeşe ke sadır bana ne tevi arabane ne dici per dici İran'ına ne per niziki İran'ına şey ev yani milliyetçi araba da Paris'in bir şekilde xazın yani Irak'ya bu kadar idare yani İran idare ne ki mukabel Bağdat İran idare ki ev jibiya acizin bu jittekili bir أمريكا رتيكلي أون هي بالسعودية رتيكلي أون هي أف شراجي شر وان هردو عليا لكل دقومة yani İran van demedaviye de her diçe lavazdı be hem cali abori İran'ı zaf xrabe ber bir iflası henek dibin ber bir iflası diçe yani hem le Suriye biçek lavaz biye hem le Irak biçek lavaz biye ama hici le aktöre şerri Yemen'i de meşine şerri Lübnan'ı be vasıta Hizbullah'ı de meşine le kavata ya berit nine biçek kim kiriye le berxadeden meret karat divi mesele de tkare beje ki ev hevditin evi daviye da çünkü ev seroki قواتين قدس بشتي قاسم سليماني وهاتا بغداد كاظمي راه هفديتين كي كر بشتي اوكي yani çünkü ev dizane İran dizane ki eğer şeyi buha behef kevin o şer gurbe ve yani Irak şu an rajin namine yani via İran dizane yani jbowi evvelciki beden sıklandığını çünkü İran akasa riske nagreber çave. Evvelciki lehev bikin. Lekul lehev bikin ayrı mesela ama evvelciki lehev bikin çünkü evvelci dizanın bir şerri eğer per peşta ber her dualici vendatike. Yani jbowi ama hükümetteki çava şey bedvi demede ev mesele çünkü Sadır Haftewsi parlamenter daxtiya siyasi embejin Parti Demokratu Kurdacı serşesti raye o Sunniyaji vana her şey dikarin be havra hükümetteki ava bakın ama İrancı bir ara razıydı ve nabe evhin ne diyare lehim berxadidin ama bavar nakım şerper gor bakın diyor kanaatidanın ki İran bir şerper gor bakın çünkü İran kavatavi aberinin el roşelata navi. Yani İran dizane ki Rusya, İsrail ve Amerika bu lavaskırına İran ile Suriye ile hevkirine. Via İran dizane ha dikarın tünne bikin dikarın tünne bikin ama dikarın kim bakının ev serviya dıkabtın. Yani müjarab davi de jibek bahsaviya bikin mesela Rusya Duhaza ila beri kasedi bide Şam'ı ama İran ne razıya divi meselede. Yani ser Rusya'da çareseri ki çibunavi İran per ne razıya astengi nişandı. Herkes gori xadı meşe, o gori bence berjevendi xadı meşe. Ev şerrat devam ama az duy kanaati dandım ki Irak ev şerrat per zede görbe be. Yani evliciki de İran evi biskine razı be kanaatamı say. بله سپاس ام ویا وای هاتن مجارا خوی داوی و وای هما بجنازی ساعت کنی به مقدیا ام مجارا داوی هنه کی هما زو در باس بکن ام دو وقت خدا بقدین نوی پر باش به لسر روشا روجاوا از خوازم جواب پرسم وەکو تێزانین تورکیە ji alîkî da gef dixol qesedê ji aliyê dinê da li Qamişlo êrîş dike bi drona xelkê
wê deverê sê kesa kuştin. Êrişên bi vî awayî Tirkiye êrişî Kobanî jî carkê kir bi vî rengî û ji xeynî wî car ew çeteyên ser Tirkiyeyê li Efrînê her roj mafê mirovan bin pê dikin. Xelkê direvînin, wan pere ji wan distînin, dest datînin ser malê wan, berî wan didin, wan ji malê wan derdikin. Ji alê din da ku Tirkiye gef dixwe hema bêje di heman demê da înca Rûsya jî tedî di cî da ji rêveberiya xweser re divê kerem kin şamêra li hev bikin ez di nava we da navbençîtiyê bikim bi wî rengî nêz dibe. Amerîka jî dibêje hêzên Sûriya Demokratîk müttefikê min in li hember Daişê ez bi wan re hevalbendim. û İran jî dixwaze bi wasta rejimê her pêçiya wan dûr daye û ew jî li wirê li hember helwesta Amerîka disekinin. Herî dawî încar PKK jî heye li wir. Kurd jî bi taybet aliyê NKSê dibêjin bira PKK pêçiya xwe ji Rojavayê Kurdistanê derxe. Heta di navberekê de gotin waye Mazlûm Ebdî PKK wî ji desthilatdariyê hilanî lê belê ew herhalde nerast bû. Mazlûm Ebdî hê jî li ser desthilatdariyê. Mazlûm Ebdî jî dibêje Rûsya ji me re gotiye wê Tirkiye nebawerim ku êrişî we bike lê dibe ku çeteyê wan êrîş bikin û Amerîka ji me re gotiye me ji Tirkiye re gotiye wê nekin. Tê çi bêjî kek Tehsîn di vî warî da û Kurd çi bikin? Yani divî warî da Kurd çi bikin kifşe lê Kurd wî nakin. Yani diyare Kurd çi bikin bawer dikim dema nêzik de yek uzmanekî Rûsa ser vî mijarê viya dibêje yani Kurd ne yek bin îşê wan zehmet e. Wisa dixwîkî ne yekin ser mafê xwe netewî de bi hevra nameşin. Yani zaten em bên şeraitê rojhilata navên şeraitê Sûrî ji alî me de pir şeraitên baş nin. A dudiya delfetê bi tevî viya delfetekî çêbiye Sûrî 10 sale lê midaxile hatiye kirin û geşê ev karesetana bi destê xwe kiriye ama yani hêzên navnetewî ketine Sûrî, Rûsya li alîkî li Sûriye, Amerîka li alîkî Sûriye, Fransiyan bi şeklekî li wê derê gorî xwe dixebitin ve delfetekî ji Kurdan re çêkiriye. Lê Kurd vî delfetê hetana çawa yani gorî berjewendî xwe çiqa kar anîne ew jî tiştekî din. Me re dikare bêje siyaseta giştî Amerîka dixwaze ji rojhilata navîn biçêk xwe azad bike. Yani ne bi timayî dikişe ama giraniya xwe bide ser Çînê yani esasen ew xeterî wisa dibîne û wisa dixuye yani Amerîka Sûrî biçêk jî hîştê hêviya Rûsyayê yani diviya da razîbûnekî wî heye. Ama li hev divî meselê da jî danûstandinê wan heye taybetî Rûsya û İsraîl heye. Li ser çi li hev kirine tabii ancak em dikarin divî meselê da texmînekî bêjin ama gorî Rûsyayê yani Kurd li wê derê ew ku bin otonom bin ne probleme ew dibêjin okey yani sistema me zaten ji vê re dest dide çünkü em tev otonomun em vî şert û mercê danayînin ber ewkeyekî ber Kurdan nabin falan em vîya nabêjin ama divir da Türkiye yani ısrara wî divê statûkî ji Kurdan li Sûrî çêneve. Yani derdê wî tev ev e viya ji xwe meselekî bekayê dibîne. Hêla wî meselê mêzekî rast jî dibîne çünkü tu ser em bêjin înkariya Kurda siyasetê bikî li perçekî din bêjî bima xwedî statûkî ji te re xeter e. Em vîya tabii va dîtinekî rast e çünkü mêzekirina te wisa e
Genel öderi tişteki şeyine ve tişteki kırın tevcbuye Türkiye'de fazla dema ser masaya runuştun evci ser masaya be jibo ser masaya be lazım te bir leşkeri müdahale ederi bir leşkerici müdahale ederi kiye ha yani bir irada Türkiye'li öderi ev mesela neticede ben ne olsa netice ne ve ama dıştaki bağlamlara dikişine Amerika ısrar evkedi bije. Eğer Kürt lüvederi bıkar bana ser mafekayı netevi behevre bimeşyana ser em bejim programeki netevi derketana hemberi dünyayı bu çay destevan bavar dikim daha xort bu çünkü hemberi Kürda dünyayı evkeki sempatiki he sedema şerri da ayşe avaci avantajı ki joana çekiriye ama bi tevî viya jî navxada yani ew fotoğrafa nîşan didin dünya çünkü Amerika çiqa divî meselê da em bên daxwazkere ayrî mesele ama nêzî salekê navbera wan da diçetî navbera NSK evkê da diçetî PYD da diçetî ama hin tiştekî çareser nekiriye yani dünya dibî bi hev re bimeşin em jî dibêjin na burada rola PKK belli heye yani PKK müdahale ederi dike o naxazalı ederi ki şey ve bak dıştaki diyaret dıştaki ve şartını ne adı diya yani Türkiye çizdike PKK kesedem yani işte PKK'li Rojava müdahale ederi PKK'li Başur'a müdahale ederi mıkabın ha PKK şiviyara delfeti çetke belki elfetici çetke yani ne veje yani çünkü emev hem li perçeki eğer tişteki bir ava kirin cali millet temeda işte mil başvur devlet me ati ava kirin deselatdariya heye lazım te viyan nas bikin jera hürmeti bikin em bikarban ali kariyawi bikin em rexne jî bikin viya da müşkilet tune na em nabêjim rexne nekin kêmaniyê nebêjin em viya tu kesî tiştekî wisa nevotî ama ji bo xirabiya wî em nikarin xebatê bikin ve tiştekî welatparêzî ne millî ne li Rojava jî wisa ye li Rojava eger tiştekî bê ava kirin ji destê me bê em alîkariya wî bikin ne şert e em wek hev bifikirin ama em tiştekî dikar ji hev re bêjin eger ji bo berjewendî vî milletê ve sersera serçava kî ava dike em alîkariya wî bikin ama ji bo berjewendî vî milletê ve problem di vê derada ye yani lazımtı yani Kürt vî fırsatê nerevînin û vî delfetî ji bo berjewendî milletê xwe kar bînin ama icraata heta îro cealî Kurdan da men meselê mêzet gewişay icraatekî baş nîne êdî wisa dixuye maya ser înisiyatîfa du dewletê li dünya îdare dikin yek Amerîka yek Rusya çi biryarê bidin sanki em jî li benda wan mane gelek spas Belê spas belê kekbaran tê çi bêjî divê mijarê de Kek aslında tiştekî barê me sêv kir ez ê hinek tiş li ser erê dema me jî wayê hema bêje li qedê li bersavê xwe ha yên tiştê mühim li Rojavayê Kurdistanê aslê xwe 2011 da wê temelî hatibû avêtin ji aliyê desthilatdariya Başûrê Kurdistanê ki ew demê de Rêzî Kekmasûd Barzanî wê çare Serokê Kurdistan bû di vê demê de yên civîna yekemîn yani peymana yekemîn hewlerê demakê dest pê kir wê derê yek tiştekî bo wan gotibe eger hûn bigîjin hevdû mutfaqê li gel hevdû bikin çi ji destê me were em ê alîkariya we bikin em ê muhtac tu kesî nekin ev gotinekî watedar bû û biraz Kekmasûd bi xwe beşdarê civînê bû civîna yekemîn bi xwe beşdar bû Duyemîn yên peymana hokê heye li wê derê jî berber dağıtın lê dîsa jî eger nefas destdirêjayê kirin ewan peymana her bi jî têk birin aslî xuda di wê demê de desthilatdariya Kurdistanê ew ê tiştî dîtin nîşan kirin hes kirin bi şêweyekî hêzên Kurdistanê bînin bi hevdû lê mixabin
خیرنافاس و تایبشی روی دا رولا بکیه لکه اشکری بکریه ایش نبیشی بسر بکیه گر به اساس جیبه جارن امبیشن جارن از اویجی تماشات کم ها دست راستی دا میلان بسیاری اوی دکن یک دبیجه که نابی نهاز کرم باشه خویلم دبیجه کاتالونیا روجاوای کردستان ناسکری چما هلده ناسکری چما باشه کردستان ناسکری یک دستلاتاری کاتالونیا چون جوی سر قبول رفراندوم سرکاتی آن دهند درباره لها آوانا گفتن در دست کنه خسن هندر یعنی گوهراندنا ژئوپلیتیکا چل روجلات دنه چل روجاوای اوروپا هگر او دستلاتاری ین اساسی اصلی ین اوروپیجی غربیجی و بریار ندن اوان سینورا تجارنا ایوارد تشکیل گله دموکراتیک و کاتالون چون رفراندومی بسرکتن سخاونه اوکران ل ربابری و هاته گفتن همویا و کی تروریست هاته گفتن جذبه بسدم این تماشامان ما دوی وارد کورت کمیسیون هیا دوی اوی چی باش بزنه با این دیمیجی باشور کردستان دستلاتری کردستان که کارکاری اویتیه اوجی که اکی خودی کنه نکی وکی مجبوری دیگر یا خو مجبور دیگر کنه شر نیکوان دا اگر ببیره و همیا اما که هنوز پشمرگه دروازه کوبانی بو ولی وید گفتم کت ها کت آت کت هی بکیله برگل کوردیناسیون نامنتوی کردستانی ال کوبانی دستانی که نو چیکرن هزار سلاب و رزیساج بایوان جانگوریه نویدمه جانو خالد کرد و داره نشانه که یه براتیه گلک نشان داد و داره همو پس بکن روزی که یک روزی که روزه یه نش پارت دموکراتیک کردستان یه دستلاتری کردستان یک روزی که و یک بیسته اگر امن بنا اون کوبان تک چونم گفتن که مسافره ممکنه نه حتی دما که من هزی پشمرگه بگه که مسعود لوام تماشا کرد بوان اکسس کرد گفت از نظرم بابا چه بجم بابا که از یعنی و تشتك مسافرين كي ملت همو ملت كردستان شاده به از شاده يعني كالجوري بوكي يعني سرقاتي كي يم كردستان او قصب انساني او قصب ذلك خوش شوازيه وان هذه كشمريه كده به ام كرد بتشهوي بالبرابر ديلو كجبير نكر تشي هاتي كرز جبير نكر ليش تسوي ده لروجاوي كردستان الزحمتي زباشير كردستان زيادة ام همو باشتزانه اكتور الويدره جهل كده يعني روسيا بو ايران بو حتى küçük Çin aligri van bu düşeveki ya alikide de Amerika bu Britanya'ya yem Fransa'ya tabii Alman ve var da küçük defa takip manduları da asas aktörün sarıke evvel ve derinin rol dizin evvel yeki şekli navidin evvel cevap verdim ki Kürt rastı temiye bir yek şekli ki dikarı aktör ki sarıke yaji parça ki aktöra böyle evji yeketiyen navayna fıçı yani hem o ana seke bir karbon bir gücün hevdu jare مخابن تشتكي ام تماشات كان ام تشتري كك باران جكرم اخو گوتنين خوي داوي جي بيجه او از بيبا گلو جيجيل لولاريتي امريكي تايبت بو تايبت سوريا دافيد برونشتاين بو ده بيشون دا جي ايبه گره قاده لو درجه راست كليمان گل انسكي او هردم شهيه her bir aileci de ki avavan peviste yani garantörü van peviste diyor var ya her çendime beş yılcı ve eğer yekil bir garantör bu kardan ne tuvarın cişanazi em keyif okup beyinen ece hamut şizideti ve mazlum abdişi o serukatiya enesekici de bizanı ki berjemenliye yen devletin rojavanna ve yek rojiki slave nademe نزیکی من نابه ولی ام بخوی یکی افتاده نزیکی هم دو بند که کجا بخواست. سپاس. گوتنی تای داوی.
Kek baran. Gotine tey davi. Tamam. Ya gotin davi evet. Yeni aktörün siyasi nav devleti dikari kubu meşinin. Dikari kubu keb. Tekşune kellim Bakuri Kurdistan'ı ve varyadı emseri kubişine bakı bu karabın Bakuri Kurdistan'ı ne ki temya bibiranina tekeşine Bakuri Kurdistan'ı Likya berin anji bibiranin cefadreye le layıkun temya betekoşini bu kar o kabata yeni Kurdistan'ı le Bakuri Kurdistan'ı hem de karı misal ediyor. Bu spasiya bu vardaki şartlar medya spasiya bu تماشاوانه وقت کم هیویزارم برنامه که گوش داری واشه. Spas Malatava. Kek tahsin gotine tey davi. Yani tekili nav devlete da o haskırın o cehav fikrin tüneye, menfaateye, dest dünya viçatiyen Suriye herkes jiboy menfaata hatti, ke jiboy hatırı Kurdane hatiye vederi, o jiboy hatırı Kurdacine hatine Irak'ı. Jiboy amaret karın carna berjevendiyim millete Kurdu, devlete mezun karın lehev bikinci, dıvırda o keki tüne. Yani siyaset hekime göre ser berjevendiye me ve ideolojik ne fikrin o düşmentiya kesici nekin o tekiliye me dünyayı rahebe kaybeti deslatarı dünyayı rahebe esas ama mesele eğer Kürt bikarbın ser xatekî tevî û ser programekî millî bikarbin li hev bikin û serviya bikarbin bimeşin û gel hev bin dikarin bibin aktör. Vallahi eğer em her yek li pê dewletekî rojhilata navîn bin gorî berjewendî wan bimeşin û em navin tiştekî û her daîm em ê kole bibînin. Gelek spas. Her bir şey. Spas. Belê ji ber ku hûn her du beşdarî bernama min bûn gelek spas ji we re bihêviya ku em di bernameyên pêş de jî dîsa her du biqefêlin û bivînin û bi hev re bername bimeşînin û spas ji hemû temaşevanên ku heta vê saetê li me guhdarî kirin û dîsa ez spas dikim ji hevalên ku di rejiyê da heta nîvê saetê alîkariya me kirin mala wan ava hûn her bijîn û bimînin di xêr û xweşiyê da şev baş.